Ciwan Faris hunermendekî gênc e, 25 salî ye, xelkê Rojavayê Kurdistanê bajarê Dirbêsiyê ye. Îro raporteke me ji Rojavayê Kurdistanê ji Dirbêsiyê heye. Gelekî xweş ciwan li gîtarê dide, ji zaroktiya xwe de distirê. Dibêje malbata wî jî piştgiriya wî dike û ew jî dixwaze bibe hunermendekî navdar û hunera xwe bi pêş xîne. Gelekî ji hunermendê Kurd yê navdar Ciwan Haco hez dike. Di vê raportê de jî beşekî ji strana wî yanî strana Ciwan Haco jî Welatê min dibêje. Welatê min, welatê min, hatina min ji hezkirina we bû, dîtina we derdê min bû, şahiya we ji me. Navê min Ciwan Faris e, ez ji bajarê Dirbisiyê me. Ez 25 salî me. Min dest bi strana kir ji zaroktî de gava ez şagirt bûm. Li nav hevalê xwe min distira gelek ha kêfa wan dihatin û yanî ji dengê min hez kirin. Hevala piştgiriya min kirin û deam dan min bi taybet a herî pir malbat bû. Dê û bav gelekî deam dan min û lêxistina gîtarê ez Piştî min bi bekalorya xelas kir dûr wê çaxê min bavê min ji min re got ku her gîtarekê ji xwe re biker. Yanî gelekî piştgiriya min dikirin û deama min dikirin. Wek çiyan azad, wek çiyan heybet, lo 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 lo, lo xelîlo, min şopa te dît. Li agirî û cîlo lê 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 hevalê dengê evînê xemrevîn. Her hunermend çi hunermend be çi helbestvan be her beşê hunerê mebesta me yanî meqseda me hedefa me ji strana çi ye? Ew tiştê di dirê xwe de em derdixin em diebirînin diriya stranê re çi helbestvan bi diriya helbesta helbesta xwe re wek dengbêj bi diriya stranê xwe re û cana jê jî em stranê ê ser welat distrên em êşa miletekî derdixin. Ne tenê em tiştê di dirê xwe de em êşa miletekî derdixin em ev hedefa me stranê. Were ba min hevala dil em hevre biçin mil bi mil ji dil derxin tevê derd û kul em diçînin baxên sorgul Were ba min hevala dil em hevre biçin mil bi mil. Me cam'a xwendiye edeb îngilîzî, ez xerîcî edeb îngilîzî me. Li cam'a jî me gelek cara distira, me çalakî çêdikirin di nav hevalê xwe de gelek kêfa wan dihat, teşcî pir hebû ji alî hevalê min de, bi taybet li cam'a gelekî hevala piştgiriya min kirin. Ana ez me xericî me, ana karê me, ez mamosteyê zimanê îngilîzî me. Ez rê xwendekara didim asta bekalorya û sifê niha û muhadesê jî. Gelek hunermend hene li Rojavayê Kurdistanê bi taybet. Gelek dengbêj hene, xort in, strên dengê wan xweş e û yanî ji musîqa fêm dikin û zanan in. Lê piştgirî tune ew ne rêxistin nî munezemat nî tune ne dema dema van xorta bikin van hunermenda bikin. Yanî gelek hunermend dengê wan xweş û zanan jî lê dema wan tune kes îtîrafê bi wan nake ne munezemat hene alî wan bikin ne stûdyohat hene herin stranê xwe klîp bikin. Daxwaza me ev e ku alîkarî bi van xortar bê kirin, ev çi hecê mohîba wî hebe, ne tenê stran, helbest heye, resim heye, gelek mewahîb hene. Yanî daxwaza me ev e ku dema wan bê kirin û û hinek li wan binerin. Çav beleka min tu yî, por xeleka min tu yî. Çav beleka min tu yî, por xeleka min tu yî. Sor meleka min tu yî, jar û perîşan im ez, jar û perîşan. Gihîştim dawiya vê bultenê temaşevanên hêja spas we temaşe kir mala we ava be heta sibe saet heft bimînin di xweşî de û xatirê we.